Çend roj mane ku dê gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêşwaziya salvegera yazdan a şoreşa nozdeyê Tîrmehê bike. Di vê rojê de gelê Rojava ji Kobanê gav bi gav bajar, gund û navçeyên Rojava ji hêzên hikûmeta Şamê rizgar kirin. Derbarê vê yekê de Hevserokê Encûmena Cîbcîkar li Herêma Firatê Mihemed Şahîn ji Rojava TV re axivî. Mihemed Şahîn anî ziman ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê li ser bingehê civakeke birêxistinkirî hate destpêkirin. Şoreşa nozdeh Tîrmehê şoreşa civak e. Li ser bingehê civakekî rêxistinkirî di pêşengtiya jin û ciwan de hat lidarxistin. Bi hêviya destxistina azadî û demokrasiyê û nirxên mirovahiyê bi giştî, edalet, wekhevî, azadiya jin, her wiha bi dawîkirina desthilatdariya pergala netewdewlet. Ji ber ku ne bi tenê gelê Kurd, hemû civak bi hemû rengên xwe zor û zehmetî bi sedsalan heta mirov dikare bêje bi hezarsalan di demê dawê de bi dehsalan di bin serweriya netewdewlet de jiyan kir, gelek zor û zehmetî kişand. Ji ber vê yekê jî şoreşa nozdehî Tîrmehê çareserî bû ji bo pirsgirêkên civakê. Mihemed Şahîn di berdewamiya axaftina xwe de diyar kir ku şoreşa nozdehê Tîrmehê ne tenê ji bo gelê Kurd bû, lê belê ji bo hemû pêkhateyan bû. Lê di nozdehê Tîrmehê de her kes dît ku şoreşa nozdehê Tîrmehê ne tenê ji bo gelê Kurd e, helbet di nava hemû gelên hane bindest, di nava gelên hane ku li ser destî dîktatoriya şovînîst û faşîst bi dehsalan û bi sedsalan zor û zehmetî dikişandin, bûyî hêviyekê ji bo hemû gelan ku xwe di şoreşê nozdehî Tîrmehê de bibînin, ji bo azadiya xwe, ji bo demokrasiya xwe, ji bo edalet û ahane en girîng ji bo rumeta mirovahiyê. Piştî derbasbûna 11 salan ji şoreşa nozdehê Tîrmehê re, hîna jî dewleta Tirk bi armanca qirkirin û têkbirina vîna gel êrîşên xwe li dijî herêmê dewam dike. Lê gelê herêmê bi biryardariyeke mezin li hemberî van êrîş û kiryaran berxwedaniya xwe mezin dikin.